Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, xwişk û birayên ezîz silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, em behsa nexweşîkî dî dikin ji nexweşiyên dila. Gunehekî dî ji gunehên ku dil dikê. Em behsa nîfaqê dikin. Em behsa dirûtiyê dikin. Pîstirîn nexweşiyên ku dikevine dila de. Nexweşiya nîfaqê musîbeta wê na ku tesîra wê na li ser behweriyê însan hene, li ser bingehê însan hene, li ser îtîqadatê însan hene, ji ber vê yekê jî bêhtir zerera wê na di nav civakê de heye. Nîfaq yek ji wan nesaxiyê ku çêdibê netîcan di nexweşiyên berî wê ne ku navê wê hiqd û hesed e. Ji ber vê yekê dirûtiyekê didê xuyakirin. Ti meyze dikê di axistina ê axiftina wî de, di dan û standina wî de tiştekî zahir dikê eksê batinî wî naye. Tiştekî dibêjê bi zimanê xwe eksê behweriyê wî ye ji hindirû ve. Ji ber vê yekê di gotina zimanê erebî de nîfaq di eslê xwe yê luxewî de ji gotina nafîqa hatiye. Ew jî ew kun yan jî ew qula heywana cerbû yan jî yerbû dikolê. Ku kunekê di erdê de dikolê heta ku digihê ber rûwê erdê weke tebeqekê weke tiştekî dihêlê ku ê li ser rûwê erdê bizanibin ev jî ji erdê ye, xuya ye ji wa re ev erd e. Heta ku jê re lazim bê qul dike û derdikevê. Ji ber vê yekê munafiq ew e Ew ê ku gotina zimanê wî ne weke behweriya di dilê wî de ye. Ew ê ku fi'lî wî, karî wî ne li gorî wê behweriya di dilê wî de ye. Ji ber vê yekê Xwedê Teala behsa wa kiriye gotiye evna derwîn in. Xwedê Teala wextê ku behsa munafiqa kiriye, sîfeta yekem ji munafiqa re ku derewa dikin. Ji ber ku ew şiklê ku zahir dike ji te re bi zimanê xwe ve yan bi halê xwe ve ne weke wî tiştê ku heqîqeta wî tê ye di dilê wî de ye. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Welehum ji munafiqa re, Welehum ezabun elîmun bima kanû yekzîbûn. Roja qiyametê ezabekî gelekî giran ji kesên munafiq re heye bi sebebê wan derewê ku dikirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wallahu yeşhedu ennel munafiqîne lekazîbûn, Xwedê Teala jî şehdebûnê didê ku kesê munafiq însanekî derewa dike. Ji ber vê yekê nesaxî û nexweşiya nîfaqê tiştekî xirab e, rast e ku eslê wêna ji derewa hatiye. Lê wextê ku tu wêna tehlîl bikê, tu wêna teftît bikê, tu lê meyze bikê ka nexweşiya hiqdê ji çi hatiye, tê meyze bikê ku ji miqdarekî ji tirsê hatiye, zaîdî miqdarekî ji teme'ê, zaîdî miqdarekî ji tekebburê, ev nagoh tehemil lev xistin, sîfetek ter derdikeve navê wê nîfaq. Mixabin evna 24 saeta jî em di civaka xwe de dibînin. Bin gelek nava de. Ku dilê wî na nehêle, jê re xweşk e, ev hemî ji wan sîfatê ku mirov dixê nîfaqê de, mucamelê, ev hemî di civaka me de peyde dibin. 24 saeta te li dora xwe dibînê. Ji ber vê yekê jî nîfaq du new'ê xwe hene. New'ek jê heye jê re tê gotin nîfaqa behwerî, î'tîqadî, û new'ek jê re heye jê re tê gotin nîfaqa silûkî yan emelî ya praktîk. Nîfaqa ewil ku nîfaqa î'tîqadî ye, nîfaqa behwerî ye û gelek caran jî ku tê naskirin ku nîfaqa mezin e, Ew nîfaqa ku însan musulmantiyê zahir dike ji bo civakê, ji bo mesalihe, ji bo bercewendiye, lê di heqîqeta xwe de, di dilê xwe de însanekî behweriya wî bi îslamê nîne. Îmamê Curcanî wextê ku terîf dike nîfaqê dibê ew kesê ku kufrê di hundir wê dilê xwe de diveşêrê û li ser zimanê xwe îmanê didê xuyakirin. Ev sinfê hana di dema pêxember de jî silavê Xwedê li ser hebûn, ne ku îro jî hene. Hê destpêka misilmantiyê de di dema pêxember de eleyhisselatu wesselam de jî ewna hazir bûn, hebûn, di nav misilmana de dirabûn, dirûniştin, xizmet dikirin, çawa misilmantiyê bidine erdê ji ber ku behweriya we pê nayê. Ew ji bo xatirê tirsa misilmana, ji bo xatirê bercewendiya îslama xwe îlan kiribûn. Ji ber vê yekê jî musteheqê wî ezabê mezin bûn û musteheqê wî îqabê herî mezin bûn. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Innel munafiqîne fî derkil esfelî minen nar. Kesê munafiq di di dawiya cehnemê de di pîstirîn derece di di agirê cehnemê de ye. Ew cehnema ew bi xwe jî derecat in. Kesê munafiq di pîstirîn derecatê cehnemê de ye. Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de dibêje, Beşşirîl munafiqîne bi enne lehum ezaben elîma, Mizgîniyê bide kesê munafiq ku roja qiyametê ezabekî gelekî giran ji wan heye. Ayeta dî, We'edallahu l-munafiqîne wel-munafiqati wel-kuffar nara cehenneme xalidîne fîha hiye hesbuhum we le'anehumullah we lehum ezabun muqîm. Ji wan kesan re bêje ku Xwedê Teala soz daye, kesê munafiq çi jin bê çi mêr bê, ew kesê nebehwermend, ewna Xudanê ezabekî gelekî mezin in û ewna basî wa ye, laneta Xwedê li we hatiye. Ev qismê ewil bû. Qismê nîfaqa behwerî, nîfaqa mezin. Muqabilê wê de nîfaqa emelî heye, nîfaqa silûkî heye, nîfaqa praktîkê de heye, nîfaqa ku jê re tê gotin nîfaqa biçûk yanî ya ku mirov ji misilmantiyê dernaxê. Lê însan karekî dike, karek ji wan karê nîfaqê ye. Tu lê meyze dikî ew însan îro li ser sifra te rûniştiye, sibe li ser sifra dijminê te jî rûniştiye. Îro bi te re li rûnê bi te re xweş dike, dev tavêjê dijminê te, roja dî ku wî li civata dijminê te jî rûniştiye jê re xweş dike dev tavêjê te. Tu meyze dike ku heqîqetê dike batil û batil dike heqîqet. Bêyî ku ti esma şuûr û û tenîba demîr jî pê re çêbibê. Tu meyze dike însanekî şexsiyeteke wî mutezebzib heye, telewunê dike. Her tiştî diguherê, mewqifekî wî thabit nîne. Ayeta Qur'ana pîroz dê diyar kirin ku gelek kes ji wana hene li civata te dirûnên tu wa dibînê, kêfa te ji texaliyê wa re tê, gotinê way gelek gotinê xweş î şêrîn jî dibêjin û sond dixwin jî ku ew gotinê wana ji dil û can in. Lê Xwedê Teala dizanê ku ew însana derewa dikin çiqa dijminatîkî kûr te re dikin. Ve minen-nasi men yu'cibke qewluhu fil-hayati-dunya, Tu li civata te, tu di meyzetikê gotina wî na gelkî şêrîn e, gotina wî na gelkî xweş e, ve yuşhidullahe ala ma fî qelbih, sond dixwê jî ku wellahî ku ev gotinê ku ji te re dibêjim ji dil û can in, ji kezeba mî rast e, wellahî zereva li te nakim, ez mucamelê bi te re nakim, ez ji xêra te re dixwazim, ez hîş te dikim. Ve huwe eleddul xisam, Xwedê zanê ku ew însanekî çiqa di nefsa xwe de mirovekî piçûk e, mirovekî pîs e, ew nan ne rast e. Ji te re mehebetê zahir dike, lê di eynî weqt de ev însanê hana di dilê xwe de ji te re dijminatiyê hazir dike. Ew tê li civata te dirûnê ji bo xatirê esrarê te guhdar bike. Ji ber ku eger tu wî nas bikê ku dijminê te ye, tê hezerê jê bikê, ti exbarê xwe jêr nabêjî, ti esrarê xwe jêr nabêjî, ti taybetiyê xwe jêr nabêjî. Ji ber wê yekê ê munafiq wê ê xwe bi te şêrîn bikê, wê hevaltiya xwe ji te zahir bikê, ji bo xatirê karibê wan taybiyetiyê te bistênê, bigihêne cem dijminê te. Ji ber vê yekê pêxemberê me silavê Xwedê Teala ser bin dibêjê, Pîstirîn kes ew kesê ku dirû e. Diçe cem vana bi rûwekî û diçe cem vana bi rûwekî. Îmamê Xezalî didê xuyakirin û dê nîşankirin ku ew kesê ku du zimanî wî hene, du rû heye, wextê ku diçê di navbeyna du kesên ku dijminê hev in yan jî muxasemek di navbeyna wan de heye, ji vî re ya dilê wî dibêje, ji vî re ya dilê wî dibêje, dibê evna nikarê wilo bike île ku nîfaq pê re hebe. Evna eynê nîfaqê ye. Mixabin evna îro di civatê de tevî bela bûye. Di civaka me yî malbatî de bela dibe, di civataka me yî eşîrtî de bela dibe, di civata me yî hizbîtî de bela dibe, di civata me yî siyasî de bela bûwa. Mixabin heta di civata oldara û musulmana de jî bela bûwa. Li camiya tu wê dibînê, di mezahiba de tu wê dibînê, li cem sofiya tu wê dibînê, tu çê kû dirê, tê mêze bike yek wê şêxê xwe hildê weke inu ti dê weke vîna neanîne. Yan jî yek wê partiya xwe hildê weke inu ti partî di dinyayê de weke wîna çê nebûne. Lê xayeta wî jî ew e ku her tim ku wan kesa bidê erdê. Ji ber vê yekê jî wextê ku jê sual dike çima tu vê xerabiyê dikê? Wê nîfaqa xwe jî felsefekê jê çi dike? Na, em qenciyê dixwazin, em xêrê dixwazin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ve îzâ qîle lehum lâ tufsidû fil ard qalû înnemâ nehnu muslihûn. Tu ji wan sual dike çima tu xerabiya dikî? Dibê na ez xerabiya nakim, ez başiyê dikim. Ji ber vê yekê kesê munafiq tevlû ku çiqa îmkanî wî heye, tevlû ku çiqa qudreta wî heye ku karibê xwe veşêrê ji xelkê û nikaribê û karê ku xwe nedê diyarkirin ku mirovekî munafiq e, ille ku ev însanê hane wê rojek ê wê ê keşfandin. Çawa ku Hezretê Usman kurê Efan digot, digot ti kes nîne sirrekî veşêrê ille wê ew sirrî wîna ê xuyakirin çi li ser teabîrê wecihê wî bê çi li ser feletatê zimanê wî bê. Mixabin weqt derbas bû, eger Xwedê Teala emir da sibe em ê behsa sîfatê munafiqa bikin. Ji bo xatirê ku em karibin xwe ji wana biparêzin. Ji bo xatirê ku ez li xwe meyze bikim ka ez ji wa me yan ne ji wa me. Em sîfatê wan kesê munafiq meyze bikin ji bo em xwe biparêzin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û we em ji hiqdê û hesedê û nîfaqê em jê xilas bin û însaniyet tevî jî înşeallah û heta sibe jî bimînin di xêr û xweşiyê de.